Newroz wata wî ji bo civaka Kurd, ji bo gelê Kurd, ji bo rêxistinên Kurd, bi taybetî kesên ku xwe li ser nasnama Kurdîtiyê pênase dikin, cî wî taybetiye û belki roja herî netewiye ji bo vî gelê van kesan. Newroz ji bo gelê Kurd, merdkare biyawayî piştî bêje taybet e. Fakat li gorî zûrifên demê, li gorî şert û mercê demê, bandora Newrozê weta wî jî ji bo rêxistin civak gel jî tê guhartinê. Îsal wextê zanîn yani hem rojhilata navê jî dünya di demeke pir nazik, di demeke wisa bi qeyran kaos û şerekî wisa ki li deverên cuda le demin cüda da pekti yani bir güçlü dünya dına başlayarak da kayrına derbas be fakat navend avici rojlata navini navenda rojlata navini Kürdistan'a devi ravşı da hamu his hamu ambijin devlet hamu ali hev dedin jinova pozisyona kwa kurt bikin eğer ravşake nu deri anji ambijin eğer sinur jinova ben xeskirin dixwazin bibin xwedî par. Gelê Kurd jî wek şerê cihanê yekemî duyemî naxwaze bê par bibîne. Li hemberê vê rewşî pêngavek da dest kirin. Pêngav dehê cotmehê starta wiha ev jî bi pêşengiya hogir kesên akademisyen, kesên wejekar, kesên şanogir, kesên hunermend, kesên entelektüel yani kesên ne Kurd Peşengavan starta pengava jipirskeri ka kudra ya siyasi çareseri jirebere gele kudra rebere apora duvar fiziki da azadi. De bevi şari ev start de cotmayı hatta dest bektirin. Ona ha yekemin ya pengave dvi vate daha da tamam kırın. Na Nevroz de çarçıva pengave da dest bekle konağa duyemine. Ev karu xabatı ku hatta na hatiye kırın. Ew lûtkeya ku hevdê sibatê li bajarê Kulnê çalakiya ji bo şermezarkirina koblanan neftewî hatiye darxistin dibê Newroz deh qatî ya derbas bike. Em li ser vê ferasetê, li ser vê rihê, li ser vê hedefê, hem heyşê adarê, hem 21 Newrozê, hem pişî wî hefta qehremanî, hem 4 Nîsanê rojbûna serokatî em divê çerçeveyê de pîroz dikin. Desa bîstê mehê wê di pêşengiya tevgera ciwan da meşê meşelelî birin li darxistin û desa 21 mehê wê li paytextê eyaletên dewleta Alman wê resepsiyon bên darxistin. Ev resepsiyon bêtir li parlamento di nava saziyê fermî Almanya tê çêkirin bi Almanya ra resepsiyon tê çêkirin. Wateya giringiya hedefê Newrozê bi vanara tê veguhestin. Yani hemu Avrupa di çarçıva pengave da nezik dibe bi hemu heman şiarı bi heman ruhi bi heman hedefi xwe amade dike kar dike xebat dike bi vê armancê hewl de ku Newrozê pêk bîne Newrozê di destpêka qonaxa yekemî da di vê çerçeve de bi heybet de dest pêk kirin. Mesela em bêjim li Almanya çend cihê giring bêjim hevdê sibatê Berlin, Hamburg, Münih jî Van jî osa Newrozê Green Wax start ine. Çavalı Bakur em bizim gever start ke Ahmet final dike. Em de karın ya Almanya bizim Berlin start ke Frankfurt final dike. Hamburg her malbat ke Kurt. Her kese ki kudbe ez Kurdum ha Kurd hasibine. Mafemini ji vak hamu milleti dünyayı Vaktir İngiliz, Alman, Arapçı heye. Eji bi zamanı xwa zarokî xwa bidim perwerde kirne. Eji xwa bi xwa bi reva bibim. Bi şewey kolan ne ku Türk u Acem u Arap mi bi reva bibim. Ne Alman mi bixne lista terörü. Ne ku el şey xwa xalkun li benda İngiliz abim. Gel o isalmış lista terörü dexin dernexin. Jibuyu gel Kurd ne çara çara nusa xo bixan ava kefa desi xwa. Jibuyu biji karu xabat lazım e bedel lazım e. Ev 100 sale, 200 sale gelir Kurt.
بدد به تایبدی 5 سال داویه گل کرد کچو خورت خو هر قدر بلن هر گرام بهاد وی وارد فدا کریه او ایرو راو شاتیه نقطه کی وسا و گره کد خودی لوان نرخ خود خودی و حرمت خود درم کرده.